Îro em xêr hatine van da ku xwişkê îro birader vê tengaviyê em xêr hatine hima dikin. Bi vê qesba Tirka de û bi van êrîşa de wextê hevçe însan û hevçe da ku xwişkê me gihand ki êk em gelek kêfxweş in. Îro nokirina kongira em meclisê me yê bêjey Tacê ye. Ev sê sal in e ev me çêkiribû vê duduwê ye bêjim heta îro nokirina wî ye. Heke niha çi jî bê bila bibê wela xelkê Şingal çi jî bibê Tirka kar û xebatê xwe nade. Tirka a nokirina meclis û kongrê xwe nade. Tirka a meş û çalakiyê xwe nade. Xaseten keç û jin û dayik. Hek niha ve berî çar roja ye teyarê li Şingalê li Terempêl me de xor şehîd kirin, keç û jin birêndar kirin. Ha heke berê ve me got ba doh jin kuştine em naçin. Em dijin em tu cara natirsin. Heke roja fermanê jî heke weke îro be ev fikrin nêv me de hebe û ev perwerdin nêv me de hebe û ev berxwedanî nêv me de hebe roja fermanê jî em nedirevîn. Em weke îro me gihaba nê ku me yê gilî û gazinê xwe jê kiriban û me li ber xwe dabe. Her kongirikî xwe çê dibe ew konferansek çê bibe ew ez bêjim heta civînika bi tehdîda de çê bibe gelek gelek pîşketine. Niha îro îro ev ev gihandina me van da ku xwişka a me van jina tenê yanî gelekî gelekî kêmasîka mezin e li dijminê dibê. Dijmin dibêje çawa bi hevça tehdîd, bi hevça derbe, bi hevça lêdan ew bi tir şixulê xwe dikin, bi tir bi karê xwe ve têne girêdan. Heke niha em em dayikê Êzidî em nevê vir jî gelek jê heke çi jî bibê ne ji ber cêşê Iraqê û ne ji berê Kurda û ne ji berê Tirka Ma teyari jê derkevê em gavikê piştde navîjin. Teyari jî wela teyari wextê derba xwe da tînê agirî pê ve gêncê me xwe nêvê giri dikin. Keçên me û xortê me êkser keç û xortê me xwedê bi sitirînê dibê texsîr ne. Heke fikrê serokatî di vir nebe îro ev serketin jî li vir nebû. Heke fikrê gêrîla di vir nebe îro ev serketin jî di vir nebû. Ev pîşdeçûnê jî di vir nebû. Ev gav jî di vir nebû. Em serketinê ji me re dixwazin. Û em daîm û daîmê dibêjin em bi qurbana wan şervanê tiyê birçiyê teeviyê betilî ben. Ev hevçe salî xwedê ne bi top û teyarê tirka de li ber xwe den û bi cê başûrê Kurdistanê pêşmerge jî rê li denê tê her ew jî nefsil hal misada tirka dikin li miletê wan diden li zarokê wan diden. Em bêjin îşelle bi isna xwedê û tawisî melek çi însanî berê xwe da. Bê van şervanê di azad, van xorta, vanê telba tiştikî nekirine, telba heqê xwe, mafê xwe, axa xwe dikin, telba tiştikî dewleta nekirine, ne li Tirkiye û ne li Iraqê. Em dibêjin îşelle serketina wan gerîla ye û serketina van êzidiya ye û van xorta ye û serketina kongirê me ye jî, kongirê xêrê wê, serketinê wê, xweşiyê wê û em dibêjin serketina serokatî jî wê û serketina ji wan. Duyemîn Kongra Tajê di serî de em li Rêber Apo, li giştî şehîdan, li şehîdên 73 fermana û bi taybet jî şehîdên fermana 2014 pîroz dikin. Kongrekî wisa girîngiya wî bi rastî ji bo me giştî civaka Êzidî bi taybet ji bo civaka Şengalê û ji bo giştî jinên Şengalê girîngiyekî xwe pir dîrokî heye. Ji ber ku di eynî roja ku rizgarkirina bajarê Şingal de di heman rojê di sêzdehê mijdarê de îro em kongra Tajê li dar dixin. Em yanî girîngiya vê kongrê pêwîst e wisa were zanîn. Di eynî roja rizgarkirinê de ji ber ku pêk hat ji vir û şûn de jî ev kongre yê bibe wesîleya ku di Şengalê de hemî jinên ku niha di destê DAIŞ'ê de jinên ku di bin esaretê de ev kongre yê bibe wesîle ku ew jin bi giştî werin rizgarkirin.